Esîr hatî lê gotiyên birçî li bera bên ziyareta me. Nahêlin. Em hatine vêr wek malbatê êsîra em bende wefdê hikûmetê nên bo eca em tişkî ji wan fêm bikin bê çima zarokê me nayînin. Û em nîdayê ji Ehmed Şer'e dikin. Gi Ehmed Şer'e jî va ji devêla va dêkav û va bira ê xwediyê ê birê wa ê ci ê bavê wa ê qîzê wa ez ji devêla gişav diştexilim. Ez nîdayê li Ehmed Şer'e dikim gi zarokê me bîne. Gi zarokê me bîne ji me re. Bes e welleh em teebîn. Xwedê wekîl em em ne razan li me heye ne xew li me heye û ne razan û ne em heta bi xwarinê em naxwin. Bes em nema karin. Nîda me ji Ehmed Şera re heye gi Ehmed Şera zarokê me bîne. Ez ser ser navê gişa ez diştexilim va giş bi min re ne. Va giştik bi min re ne hûn dixwazin hûn naxwazin biştexilin. Nîda ji Ehmed Şera dikim Reîs Ehmed Şera gi zarokê me li me vegerîne û em jê memnûn in. Em egîdê xwe dixwazin. Em egîdê xwe dixwazin. Qamişlo vala ye esîrê me nexuya ye. Qamişlo vala ye esîrê me nexuya ye. Hizba PYD ev rûniştî bû wextê wan ku xîlanê deh roja bê zarokê we berdin. Wehdê wa ev bi me re bû. Ka wehda ya? Ev hêvî nev zarok bê xuyanî kirin bes e. Ma çima min cehda bin? Ma dixwazin qey cehda bin? Ma dixwazin ku miletê me wilo bê, perîşan bibe. Em naxwazin vê yekê. Û zaroka me heme hiştin. Ma ne carî me ye, ma ne eyb e. Ma me çi ber vî Xwedayê kiribû ku em Kurd bûn. Ji xêra Xwedê re em Yahûdî bana. Gelî hevala, gelî xwişka, gelî bira. Em bi navê malbatê êsîra. Îro em hatibûn vê dekê ela esas wê yek bê ji dewletê demkî wê derbasî vê dekê bibê ew jî nedît. Em bi hêvîn ji hikûmeta demkî got zarokê me berdê zarokê me ne êsîr in. Zarokê me ne bi êsîrtî hatin girtin, bi xiyanetê hatin girtin. Ne bizane bizanebûn zarokê me girtin ya cemaa. Ne zarokê me şer nekirin got şer kir ba wê êsîr biketana. Em ê bi şev û ro Bera qet zindanê de ba. Şev û ro bera qet çi kirbana bera bikirana. Bes bi xiyanetê ew girtin. Gotin demi çêbûyî hatin zarokê me birin. Ev serê heft sala zarokê me li cem Ehmed hatin Ebû Şeqranê. Ka ma ê me di şer de girtin. Me denînin. Ev hikûmeta demkî bera zarokê me berdê bes e. Heta kengî wê zarokê me wê rewşa wan ne diyar bê. Yanî hikûmeta demkî dibêje ez ê Qesra Edlî sîlan bikim. Ez ê Riza Kut sîlan bikim. Ti mişkilan me pêr tune yî ku Qesra Edlî sîlan bike wele sîlam neke. Bes mane îtîfaqek ji yek ji bend ji wan bendê hanê a 12 Adarê ku hep spî bibin. Ka hep spî bûnê? Ehmed Hilalî derdikeve dibêje ez ê yeko yeko wa berdim. Yanî bi mana em ê herin mihamiyay zarokê xwe bigirin heta zarokê xwe berdin. Ev dewletê erebê giş hat çênebûyî. Bira Ehmed Şerî bê li ser tawîlê rûnê ser fewedata wa bi wan rûniştî gotî zaroka berdim ka çima bernedan heta ana. Bes ji hikûmeta demkî re heta ana. Em şervanê xwe dixwazin. Em egîdê xwe dixwazin. Em egîdê xwe dixwazin. Qamişlo vala ye esîrê me nexuya ye. Qamişlo vala ye esîrê me nexuya ye. Zarokê me Ê miletê me em dixwazin zarokê me bînin, kezebê me dişewitin, nava me diperite. Ka ev her duê min ka weş xwe. Iqsim bile evana şehîd ketî ev dû diketiye. Nebûye salek ev her du. Ma ka wilo çê di bilayê me. Ê me Vê gavê ê mêrik dan wa û ê me mêrik enenandin. Zarokên me bernedan, me nem dayikin, Xwedê em gunehin, Xwedê debara me na bilayê me, em ne şev şevê, me ne ro bi royê, ne xwarina me heye, ne xewa me heye, ma em ne gunehin. Em zarokê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin.